Hêvar baş guhdar û temaşevanên Radyo Bûyerê FM li ser pêla 103.5 ji bajarê Qamişlo bernameya ji bajarê Evînê xelekeke nuh îşev şevêrkek hunerî em ê bi hev re biqedînin derbas bikin digel hunermendekî xelkê bajarê Qamişloyê hunermendekî xwedan hestên xweş û dengekî bilind hunermend Luqman Darî vê êvarê mêvanê xeleka me ye. Cardî îvara bi xêr be guhdarên delal temaşevanên Radyo Bûyer FM em wek me da diyar kirin ku hunermendê me Luqman Darî xelkê bajarê Qamişlo mêvanê xeleka me yê û înşallah me vê şevêrkê bi rengekî wilo geş û xweş me bi hev re biqedînin û derbas bikin û bi xêrê hatin mamoste. Seranser çava gelekî bi xêr. We stûdyoya me jî ronî dayê. Hazirbûna we û grûpa we yê muzîkê jî. Ji xwe bo berê ronî. Gelekî spas, memnûn in ji we û hatina we. Spasiya Maestro Ebdurehîm jî dikin îro ew jî hazir e û her wiha Mesûd Sa jî hazir e li ser amûreya sazê bi xêrhatina we jî dikin. Guhdarên delal ji bo tevlîbûnê û ji bo ku heger daxwaziyên we hebin 429 101 ev nimra telefona me ya erdê. WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4. Û hem jî weşana zindîdiriya komêntekê re hûn dixwazin silavên xwe, diyariyên xwe, daxwaziyên we hebin, em ê karibin ji we re rê bikin û bixwînin û bicî bînin. Em dibêjin hema di destpêka xelekê de em tiştekî ji we bibîzin mamoste, diyarî guhdar û hema germa germ e wilo tiştekî em wilo tiştekî diyafa heleqê ve ye. Belê kerem bikin. Zewla dilo Zewla dilo Xerîbo dilo Er er dinyayê Er dinyayê Er dinyayê Er dinya pûçem Derewînem Bê olem Kerî me jî nayê. Spas ji bo we dengê we li dinê bê mamoste destê we sax bin û tiliyên we nî zêrîn jî her hebin. Guhdarên delal hunermend Luqman Darî mêvanê xelekî ye ji xwe ji bo tevlîbûnê we ger hûn bixwazin daxwaziyên we hebin 429 101 numera telefona me ya erdê ye WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4 hem jî weşana zindî bûyera erebî di bin xizmeta we de. Navberekî kurt em ê bistînin guhdarê me bi me re bin piştî vê navberê. Careke din nêvara we bi xêr be guhdarên delal ji Qamişlo ji bajarê Evînê û bernameya ji bajarê Evînê xelekek taybet û cuda hunermend Luqman Darî mêvanê xelekê ji xwe niha jî we stran jî dibîstin. Em ê bên dîsa ji bixêratina wan bikin mamoste rewşa we yî hûn bêjin ji guhdara re eger daxwazî gotinik we hebe hûn bibêjin jî kerem kin. Ser sera û ser çava gelkî bi xêr e. Taban silav ji hemî kesê ku li bûyerê fêm guhdarî dike û silav ji grûbê bûyerê û ji hemî kesê re. Gelekî spas. Em bibînin ku kesên li me temaşe dikin û yê li me guhdar dikin. Çi li hundirê welat çi li dervî welat jî xeleka me û stranên me jî bi dilê we bin. Ji xwe me da diyarkirin bê hûn çawa hûn ê karibe bi me re biaxivin. Nameyên ku hatine ez ê hin nameyan jî bixwînim. Elî Polat êvara te bi xêr be. Berfîn êvara te jî bi xêr be. Eymen Zeîm, Celal Bîco. Jimara telefona WhatsApp û erdî jî li cem te diyar in. Eger tu li Li ser ekranê binere li wir xuya ye Ebdulqadir Resûl, Şehnaz Seyid, Bavê Elî, her wiha Gada Huseyn, Ehmed Sido, êvara te bi xêr be. Zorim Doktor Ehmed Sidoyî, silav ji bo te jî. Bi Umsiyê Cemîla me Îmad û Luqman wela nense el firqa wel kontrol. Silavê me ji te re hene. Kadar Qamişloyî sed mesakon, Raco ji Amûdê, silav ji bo te jî kekê Raco. Dibêjim Newrîn li îdaa mamosta Îmad û Luqman sahra mumtîa û muwefeqîn ya Reb gelekî spas Edîb êvara te bi xêr be her wiha li vir Selman Huseyn jî silav ji boy te jî Besmet El Emel û Şehnazî Seyîd dubare silav ji boy we Elî Polat û Nûşeng Zilfo êvara te jî bi xêr be El bêm ser whatsapp jî heger name jî hebin li vir Yisad Mesakun mesa kîfukun El Ustaz El Ezîz Luqman Îda mumkin nisma goniyet Leyla. Telefona wî jî jimara Alamanyayê ye. Ji qewla got bêj Alamanya. Almanyayê ye. Em bibînin ku navê xwe jî ji me diyar bike ji bo em karibin silavê te jî bigihînin mamoste. Belê mamoste nûçeyên we nî herî dawî karê we yê herî dawî em karibin ji guhdara bêjin na mamoste Luqmanî karê xwe dike rojane jî jiyana xwe yê rojane çawa derbas dikin karibin bêjin. Walla ma jiyana xwe çawa dest ev heflê me ne û dawetin û heflê ne şevên me ne berê ev in walla karê me ne. Tiştekî wilo menî stranên nû hem karibin wekû em bêjin ji guhdara re her henî yanî cem hunermend Tirkiye wa vala nabe lê bêguman mirov car caran pirê hezkiriyên hunermendekî Tim û tim dişopînin tiştê nuh dibêjin. Em karibin ji we gotinkê jî bibîzin û piştre em stranekê jî bibîzin. Tamam. Belê. Wala na em haziriya strankê kiriye min çêkiriye. Taban ji derve şixulîn Almanya şixulî silavê min gelek ji wan re ye. Mîlad û Ezîz. Silavê me ji wan re ne. Gelkî pêr teebîne û înşallah xerîb yanî nêzîk wê derkeve. Înşallah. Ew klîb. Baş e navê stranê çi ye? Ya min em nikarim bêjin. Navê stranê Rûheyv e. Rûheyv e. Rûheyv e nûr jê dirê. Aha em karin bi bêsira niha bibîzin yan Tamam em karin. Baş e. Em mizgîniyê jî didin welatiyan. Ji xwe em em yanî înşallah me yek ji wan kesên ku dikaribû stranê bidime û em jî wê biweşînin. Taban hûn ê yekemîn. Em ê kêfxweş bin înşallah ku em ji guhdara re biweşînin. Belê em vê stranê diyarî we tev da dikin guhdarên me û em vedikerin kerem bikin. Bela la muşkile tune. Rûheyve û nûr jê dire tew kezî zêrê zere. Rûheyve û nûr jê dire tew kezî zêrê zere. Rûkene û dêm sirgule lê vengê bû şekire. Rûkene û dêm sirgule lê vengê bû şekire. Rûheyve û nûr jê dire tew kezî zêrê zere. Rûheyve û nûr jê dire tew kezî zêrê zere. Rûkene û dêm sirgule lê vengê bû şekire. Rûkene û dêm sirgule lê vengê bû şekire. Bi çi sebra min pê tê, çi qaçek li bejnê tê. Bi çi sebra min pê tê, çi qaçek li bejnê tê. Çi xweş e û bîna jê tê, tê bi misk û ember e. Çi xweş e û bîna jê tê, tê bi misk û ember e. Çi xweş e û bîna jê tê, tê bi misk û ember e. Çi xweş e û bîna jê tê, tê bi misk û ember e. Rû heyve û nûr jê dire, tew kezî zêrê zere. Rû heyve û nûr jê dire, tew kezî zêrê zere. Rûkene û dêm sorgule, lê vengê bû şekire. Rûkene û dêm sorgule, lê vengê bû şekire. Nûgihaye ciwan e, bejin şitlek rîhan e. Nûgihaye ciwan e, bejin şitlek rîhan e. Li çavê wê kevan e, tîrê wan agir e. Li çavê wê kevan e, tîrê wan agir e. Li çavê wê kevan e, tîrê wan agir e. Li çavê wê kevan e, tîrê wan agir e. Rûhê ve û nûr jê dire, tew kezî zêrê zere. Rûhê ve û nûr jê dire, tew kezî zêrê zere. Rûkene û dêm sorgule, lê vengê bû şekire. Rûkene û dêm sorgule, lê vengê bû şekire. Goxwînê li ser bidim, ma ji destê xwe berdidim. Goxwînê li ser bidim, ma ji destê xwe berdidim. Çiqa pesnê wê bidim, hîna ji wilo mestir e. Çiqa pesnê wê bidim, hîna ji wilo mestir e. Çiqa pesnê wê bidim, hîna ji wilo mestir e. Çiqa pesnê wê bidim, hîna ji wilo mestir e. Rû heyve û nûr jê dire, tew kezî zêrê zere. Rû heyve û nûr jê dire, tew kezî zêrê zere. Rûkene û dêm sorgule, lê vengê bû şekire. Rûkene û dêm sorgule, lê vengê bû şekire. Spas. Rûkene û dêm sorgule. Destê we sax be. Niha her wiha dengê we li dinê vê mamoste Tilgên Wenî Zêrîn jî her hebin. Em ê biçin navberekê kurt, tanî konekî pirsgirêkek di sazê de heye li cem me di teknîka sazê de em ê çareser bikin. Bi me re bin piştî vê navberê hîn jî şevêrka me dirêj e û stran in tev de. Hatim Zaxokê dîlane, çûme Zaxokê dîlane. Cihê hozan û stêrana, cihê hozan û stêrana. Dengê şalûr û kewane, yek e ya zew erdewane. Dengê. Hatim Zaxokê dîlane çûme Zaxokê dîlane Cihê hozan û stêrana cihê hozan û stêrana Dengê şalûl û kewane û yek eyaze û erdewane Dengê şalûl û kewane yek eyaze û erdewane. Hatim Zaxo pêraberî Ebdilezîz Palagirîn Lê mij eşqa wî fêrî dost û birakê şevgerîn Hatim Zaxo pêraberî min dît Ezîz Palagirîn Lê mij eşqa wî fêrî dost û birakê dêrikî Hatim Zaxo kê dîlane çûme Zaxo kê dîlane Cihê hozan û stêrana cihê hozan û stêrana. Hatim Zaxo serê zîrî Îsa vebîn kulê dilîn Rondik ji çava gindirî nîva xabîrî dê bêrîn Hatim Zaxo serê zîrî Îsa vebîn kulê dilîn Rondik ji çava gindirî nîva xabîrî dê bêrîn Hatim Zaxo kê dîlane çûme Zaxo kê dîlane Cihê hozan û stêrana cihê hozan û stêrana Dengê şalûl û kewane yek eyaze û erdewane Dengê şalûl û kewane yek eyaze û erdewane. Ew şepala ez jê dûr im ev rokovan e gelo ev rokovan e gelo ev rokovan e gelo Rondikên rêz rêz dibarin ev çi ferman e gelo ev çi ferman e gelo ev çi ferman e gelo Ew şepala ez jê dûr im ev rokovan e gelo ev rokovan e gelo ev rokovan e gelo Rondikên rêz rêz dibarin ev çi ferman e gelo ev çi ferman e gelo ev çi ferman e gelo. Ez dizanim dilbera min heriya pirjan e gelo heriya pirjan e gelo heriya. Bi xêr be guhdarên delal temaşevanên Radyo Bûyer FM em lêborînê ji we dixwazin car caran pirsgirêkên teknîkê çêdibin. Înşallah şevêrka me yî komayî jî em ê tev di bi stranan biqedînin digel dengê çiyayî dengê xweş dengê ku ji malbatek tev de hunermend in. Bi rastî hunermend Luqman Larî em bi dîsa jî bi xêrhatina wî dikin mamosta em ê çend komê da bixwînin em derfetê nadin axaftinê îş em ê Gişî bi strana biqedînin. Belê. Li vir ez Edîb Mihemed ji xwe Celal Bîco silavê xwe dişandin. Silavê ji bo komê tev dişandin grûpa muzîkê. Her wiha li vir jî li ser WhatsApp Ehmed li bavê Yûsif silavê xwe ji bo hunermend bavê Laleş ji xwe ji bajarê Evînê dişîne. Û hemû xelkên bajarê Evînê silav ji bo wî te jî kekê delal. Her wiha namek dijî hebû. Bavê Xalid jî êvara we bi xêr be. Yisad mesakun Îmad Elxalî selamî li cemî. Bi tewfîq we necah ji Almanya silavê xwe çîne ji were û gurzek dil jî diyarî we kirine. Qehreman Hesen Elî Polat Miryam Miryam ehle fenan û ecmel sot silav ji bo te û şukran ktîr li elek. Xelat Qasim Şêrîn Omer Nuhat Îbrahîm. Mesakum Yisad mesakum li erd Elmanya her wiha li vir jî Eymen Zeîm silav ji bo çi kesên me dişopînin êvara we bi xêr be em ê strana îro dema ku may telefonek jî bi me re hatî girêdan em ê telefona xwe bigirin elo êvar baş. Elo êvar baş. Ser sera û ser çava. Mamosta Îmad çawa yî? Gelekî bi xêr ser çava. Kî me re yê? Rêzan ji Qamişlo. Ser çava kekê Rêzan. Sabe mamosta Luqman çawa yî tu baş î? Ser serê me spas dikim. Serê te hezar sal bin. Spasiya te dikim rastî ser van selamê te yî xweş. Spas dikim ser. Xaseten ev selama a tadî te got gelekî gelekî xweş bû. Axaftina wê çiqa xweş bû. Xweş bû. Berê jî ez gelek saratê mamosta Luqman ez hazir bûme. Bê mucamele kêfa min jê girtê bi rastî. Wek te got malek xuyayî bi hunera xwe. Heger ku derfet hebe Deng tê mamoste? Baş tê, baş tê kerem bik. Heger ku derfet hebe ez silamek îbad darî jê dixwazim a a wekî dengê Luqman çi paqij û zelal e. Ew xwe wekî dengê weke ava Feratê. Walla rast e, walla rast e. Bijî ji te. Weke ava Feratê bes ez dibêjim wekî dengê Luqman çi paqij û zelal e. Heger ku derfet hebe. Ser çava. Û derfet tune bijî ez sirana wî a yar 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 ya a hemo. Ez wê dixwazim û diyarî hemû guhdara dikim. Gelekî bi xêr. Ser çava silav rê ji bo te jî. Mamosta ez ê hîtfona xwe bidim te. Ji ber ku tu disirê ez ê ji bo tu nêzîkî te tu mirtehtir bi û ez ê a tişta bistînim. Belê ka hûn ê çi hazir kirine we çi diyarî guhdaran bikin. Ev hîtfon yek tenê şegal e. Belê erê belê. Kerem kin nebê hûn ê çi diyarî guhdara bikin. Bi gumana me Daxwazî hatibûne. Leyla. Em ê Leyla berê baş e. Em ê daxwaziya tev înşallah înşallah bi cî bînin. Leyla çiqat hêjayê Leyla Leyla Welat rewşa malayê Leyla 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 çiqat hêjayê Leyla Leyla Welat rewşa malayê Keçê Leyla Leyla Şirînê keça Seyda Yê diyanê wa Leyla Şirînê keça Kurda Gidiyanê wa Leyla. Mala min cem mala we. Leyla Leyla ez dil ketime bejna te Gerçê Leyla Leyla mala min cem mala we Leyla Leyla dil ketime bejna te Leyla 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 Şirînê keça Seyda Gidiyanê wa Leyla Şirînê keça Seyda Gidiyanê wa Leyla. Mala min hewşa we de Leyla Leyla ez dil ketim bejna te de Leyla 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 mala min hewşa we de Leyla Leyla ez dil ketim bejna te de Leyla Leyla ji wan awirê dikatim Leyla Leyla tirsa min ji wî bavê te Leyla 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 Şirînê keça Kurdan Gidiyanê wa Leyla Şirînê keça Kurdan Gidiyanê wa Leyla. Leyla çiqat hêjayê Leyla Leyla welat rewşa Kurdayê Leyla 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 çiqat hêjayê Leyla Leyla welat rewşa Kurdayê Leyla Leyla Şirînê keça Seyda Gidiyanê wa Leyla Şirînê keça Seyda Gidiyanê wa Leyla. Dengê we li dinê bê her wiha destê we jî sax bin spas ji bo we her hebên li vir. Em bên li ser weşana zindî jî nameyên ku hatin ji we re jîn û şeng silav ji bo te jî çînin. Spas. Fatma Şêxmûs her wiha xelat dubare silav ji bo te jî. Kekê Elî dema ku tu diaxivi distrên û dema ku tu diaxivi bi kon tiştin hene yanî dema tu telefona WhatsApp tu diçîni ne wextekî li borûnê ji te dixwazin. Nohat Fehmî silav ji bo te Emar Suleyman Fehmî Ronakê vara te bi xêr be dibêje Sed mesak mamosta Îmad û mesa mamosta Luqman Darî. Her wiha Ronak dîsa jî dibêje ji hev pirsa hevalên xwe jî dikin yên li ser weşana zindî jî. Robert her wiha Ronak dubare silav ji te re jî Ehmed Omerî, Celal Bîco, Leyla Leyla kêfxweşiya xwe jî tîne ser ziman ji bo vê stranê jî. Telefonek jî bi me re heye li ser numera me ya erdê 429 101. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser çava. Şahane Mam Seymat. Gelekî bi xêr ser çava. Başa û çawa yî? Spas dikim. Kî bi me re yî? Emer te ye. Kî? Emer Emer Abdurrahim nas dikî. Ser çava ehlen we sehlen. Ya ehlen we sehlen ser çava gelekî bi xêr Emer. Serê min. Çawa qurban. Wey sabê Emer tu tu li ku de yî? Tu tu nav qerebalixê de yî? Xwedê li şerê me dersim serê teknadî. Wey ser serê wey ser serê min silavê me ji te re û yê servîsê jî de. Silavê min gelekî jê re ne. Dem zû de wine dîte. Wa Ebdurehîm jî silava ji te re çîne. Silavê min jê re ne. Silavê min ji Îmad re, silavê min ji mêvanê te re jî. Mamoste Luqman jî dibê silava li Emer jî. Serê min ji mêvanê te re jî, ji Luqman jî. Ya em gelekî. Ji heme karkerê Bûyer ê fêm. Wey ser serê min, ser çavê min. Daxwazîk te hebe em ê diyarî te bikin û ê got servîsê jî denin. Xwedê daxwaziya min. Strankê ji cem mamoste. Mamoste strank wilo xweş lê evînî ha. Ser serê min ya. Welleh me re heqî mirokê te jî bikin mêvanî. Ji tê tê bibe mêvan. Mêvanî ji xwedê xiyanetê. Ser çava. Diyarî hemû dikim vê stranê. Wey savê. Diyarî we dikim. Gelekî spas. Wey gelekî bi xêr hunermend e bi rastî. Hunermend Omer gelekî spasiya te dikim. Mûyîn xweşiyê de leystikvan û rihekî geş ji xwe tê naskirin di nav dikevane di bi navê Teyaro. Teyaro bi me re bû li ser xeta telefonê. Em ê telefonik bi me re tê girêdan numera Elmanyayê em ê bigirin. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser çava. Çawa ne? Gelekî spas. Kî bi me re yê? Stêr ji Elmanya diştexile. Ser çava Stêr? Ser çava. Sax be. Silavê min ji we hema. Gelekî spas. Silavê te ji mamosta Luqman jî re hene. Kerem bik biaxiv. Erê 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 ji we ji çi nermendê heye û ji xelkê me yê Qamişlo hemar e. Spas dikim. Serçava. Tu daxwazîk te heye ji mamosta ki stranekê diyarî te bike? Walla hema çi stran ji we bê xweş e. Elmuhim kurdî. Serçava. Û xas nas yanî ev strana weke Ava Ferat. Aha temam temam serçava serçava. Ez dişînim ji xwişka xwe re ca Ferat û ji diya xwe re ca Xalid ji xwişka xwe re Silava û ji bavê Xalid re û ji we hema re. Ya ehlen we sehlen serçava stêr ji dervî welat ev jî tevlî me bû. Me soz dayî ku em derfetê nedin axaftinê. Lê tenê em ê wilo navberek kurt em ê bisîn guhdarê me bi me re bin. Ji xwe bernameya ji bajarê Evînê ya ku lê guhdar dikin her heftane yê roja lehdê yê yekşemê yê tê weşandin ji hefteyê varî saetek saet û nîvekê bi hunermendekî re dibe mêvanê xelekê. Navberekê kurt bi me re bin û vegerin ji xwe dubarekirina vê xelekê roja înê demjimêrî yek grûbeke li ser pêla FM tê dubarekirin. Nav. Careke din nêvara û xêr be temaşevan û guhdarên Radyo Biyerê FM. Bi xêratina hemû kesên ku nih tevlî me dibin. Şevêrkek hunerî digel hunermend Luqman Darî xelkê bajarê Qamişloyê xwedanî û ji malbatek hunerî ye bi rastî. Ne hewcedar ku em jêr bêjin tu hezkiriyê kê yî, ne hewcedar ku em bêjin çend berhemên te hene, ne hewcedar ku em em bêhtir jiyana wî ji nêzîk ve nas bikin. Hunermendekî naskirî ye, xwedan berhem e, xwedan dengekî xweş e. Dengî wî her ew nasnameya wî ye. Nameya em ê bixwînin û mamoste hûn xwe hazir bikin hetanî wilo bê ka wî çi hazir dikin. Baş e. Li ser WhatsApp jî gelek name hatine. Silav ji bo Mamoste Bavê Alan jî silav ji bo te giştev silava çînin Elî Polat, Ronak û Xelat li vir jî herwiha Robêrt, Ranya Seydo, Elî Polat silavê me ji te re jî Îmene Seîm, Mewala Bêrîvanê dixwazim baş kerem bikin min ê bê çi hezir e di rêzê de em diyarî guhdara û temaşevan dikin. Kerem bikin. Çi dixwazin? Bi rastî mewalek Bêrîvanê hatiye û berî wê jî Strana hemo hatibû xwestin ez bawer im. Ka bê hûn çi diyarî wan dikin. Kerem bikin. Biqesimîna biqesimî me wan jî. Erê erê. Hûn biqesimînin netirsin. Taca serê merivana. Taca serê merivana mi zêrî Sîng û ber û bedenê bêrîvana mi de 44 kanîne. Hingî milet temaşe kir walla ji sibêye heta dagî êvarê min ê devê xwe te xista nava jotê mamika û kanîka navê tîna dilê min eşkiyam bêrivanê. Şivan û gotî bêrîvanê ye Eger dika te bî û ya jî bavê te bî Gotî şima tûz û navî ji beriyê ye Tê bêje xale Îmad birêve meşka min qetiya û şîrê min rijiya bi erdê de bêrîvanê Mal piranê. Bêrîvanê lawik mêvanê. Tehmûl nakim xeyda te ne ocaxim ne seyid Yar tişkê bi qeyde gerek ti ji min neqeyid Tehmûl nakim xeyda te ne ocaxim ne seyid Yar tişkê bi qeyde gerek ti ji min neqeyid. Li min veger xeydokê dîsa wiste bibînim bi soz wa yara şêrîn te nema dî xeydînim. Li min veger xeydokê dîsa wiste bibînim bi soz wa yara şêrîn te nema dî xeydînim. Tehmûl nakim xeyda te ne ucaxim ne seyim Yarê tişkê rêde gerek ji min nexeye. Agir sor di dil de dikim nakim nayê der Her ez dêşim ji bo te gotin gişte nayê der Agir sor di dil de dikim nakim nayê der Her ez dêşim ji bo te gotin gişte nayê der Tehmûl nakim xeyda te ne ucaxim ne seyed Yar tişkê bi xeyde gerek ji min neleye. Spas. Erê wela tehmûl nakim xeyda te û yar dişkê bi xeyde ji min Ji min nexeyê şo ev jî gotinê mamoste Îmad Hemdî ne silavê min gelek jê re hene. Baş e silavê me jî jê re hene. Ev awazê kê ne mamoste? Awaz Xwedê ê Elî Darî ne wî. Aha wellahî silavê me jî jê re hene bi rastî xweş in. Berî niha jî Ruheyve mamoste ew jî gotinê kê bûn? Gotin ew ê Cafer in. Cafer in. Cafer in. Ê bavê Hesekê. Aha berê rast e. Û awazê me bûn ew jî. Awaz Abdulkadir Silêman bû ez wî nehkîne. Wellahî baş bû. Bi hev re kar bûn pêre. Silavê min jê re ne û em silametiya wî dixwazin Şêx Abdulkadir Silêman. Diriya îzgeha xwe jî re em jî silavê xwe jê re dişînin û ji xwe hêviya selametiyê jê re dixwazin. Ferîde silava dişîne ji Qamişloyê dibêje mesa el xêr xê Îmad mesa el xêr li elek û ضيفك الفنان Luqman Darî. Kekê Elî dikaribe niha biaxive ji hesekê yani wela gerek dikaribe erdî lêxîne yani eger derfet hebe. Welat Ehmed li ser weşana zindî Elî silav ji bo yê te jî Huseyn Qamişlo. Ji Mihemed Rîda Huseynî li Hollanda silavê xwe dişîne û Ebdo Huseynî ji bo me tev da şîn gelekî spas bavê Rodî Bêzê jî êvara te bi xêr be bêhdî xuniyê min kom li Hebîbit Qelbî Leyla Um Rodî û bi qil Elhemdulillah Selamê ji xwe berî niha jî sirana Leyla hebû em wê siranê diyarî wan dikin. Eymen Zeîm ji xwe silav dîsa ji bo te taca serê bêrîvanê jî ji xwe diyarî te bû daxwaziya we bû jî. Li vir Roberto Mesûd Îsmaîl silav û rêz bo hemûan. Cîhan Xelîl, Besam Elî Polat, Ehmed Şêxo silav û rêz mamosta Îmad û mamosta Luqman Darî gelekî spas ji te re jî. Sazvîn êvara we bi xêr be. Tev di taga ji hevdu re jî çînin û silava li hevdu vedigerînin û tewtewî tînin yanî ji ber wer bijî wella gelekî spas. Bavê Bilind. Silav ji bo te jî li vir Besam Emal Emal ez wilo bawerim Suhêl Suhêl silavê me ji te re Suhêl Omer Elî Xelo tehiyatna li elek cemîan wella Elî îro ez venegerîm li Elî wê Elî xwe bixeyidîn îro. Êvara te bi xêr Elî. Êvara te bi kêf û xweşî mamoste Îmad. Gelekî bi xêr serçava. Çawa yî? Gelekî spas em baş in. Kerem bike. Mamoste dengê te piçkî dûr e. Wallah dengê min baş e dengê kerem bike. Çawa yî? Sax bî spas kerem bike. Em karin stavkê li mamoste bikin? Kerem bike. Kerem bik. Êvar baş. Serçava gelkî bi xêrê. Çawa yî mamoste? Wella tu sax be ser serê min. Em gelkî bi kêfxweş in îro te stranê xwe ji me re gotin. Ser serê min. Û em strana te nê nû jî em pîroz dikin. Sax be Rebbî. Û em karin te axwazîkê ji te bixwazin. Kerem bik. Diyarî ji stranê din ew stranek ji yê Ebdulbasit Darî. Temam heger derfet hebe înşallah. Temam. Serşeva. Û ziyarî te dikim û grûpa we û heçê ku guhdarî dikin. Serçava. Gelekî bi xêr serçava kekê Elî Polat. Miryam Miryam selamî lekum we listaz el-kebîr fennan Luqman Darî îza mumkin xeniyet Pirt û şêrînî em tebakon min Kirwatya. Allah silav ji bo te jî mûl û danî ye. Serçav. Luqman Simo şev baş Elî Xelo jî sot cemîl şev baş Luqman dîsa jî dibêje. Silavê me ji bo çi kesê li me temaşe dikin dema ku mayîn tev da me bi sirana biqedînin lê me telefona xwe yê erdî jî bigirin. Elo êvar baş. Êvara we bi xêr. Gelekî bi xêr ser sera û ser çava bavê dilo. Elo selam mamosta Emir Remo. Bavê Darî rêz û silav ji bona te. Ser serê me Amir Remo. Birayê Ebdirehîm Mesûd Saz. Ser çava. Û tiliyê we nerizin bi rastî tiştekî pir xweş e. Spas dikim. Gelekî spas. Bavê Darî tu nexuyayî ez zû di min te nedîtiyê. Erê wala bi gav katim ev dûr bû. Vê sibê wêneyê we li ser Facebookê bi hev re bûn. Hûn baş in mamosta Amir Remo? Xwedê ji te razî Ser çava gelekî bi xêr. Mamoste ez niza strana min got yan negot. Ew zanibê mewala çi yê. Aha. Kîjan Bîn bîra wî. Ednan Dilbirîn ez dibêm. Aha. Ok temam. Di rêzê de ye. Gotî yan negotî yê. Nahî me negotî. Baş e. Wela ez bi hêvî min gite ew mewal ji me re bigota ez ê gelekî spasiya te bikim. Ser serê min bêjin mişkile tune. Belê ez ser we jî dirêj nakim rêz û silavê min ji we teva re yek bi yek û çavê we maç dikim. Gelekî bi xêr mamosta Amir Remo silav. Rêz û silavê min ji maestro re Ela. Wey ser çava. Ê ser kontrolê jî ê bestê jî gelek spas. Gelekî spas silav û rêz ji bo te jî em kêfxweş bûn mamosta Emre Motî jî tevlî me bû. Ji xwe daxwaziya te nizam em germa germa bi cî bînin mamoste tu dibê çi? Na berî wê Erê berî wê jî nik dijî di rêzê de hene erê ewlewiyet heye ya te re. Li vir ez bawer im tiştê ku me gotibû ez ez bêjim di bîra te de yî jî. Hetanî ku ez van nameyan bixwînim hûn dikarin wê jî di rêzê de Mumkin reqs kurdî welah reqs kurdî heger derfete be kekê Ferîd el gor gorî îmkanî înşallah. Hezkiriyê re Dîlana Kurmancî xelat e silav ji bo te jî dibêjim mêvanê me jî hene. Ew jî silava li wan dikin. Silavê me ji bo we û mêvanê we jî xuyayên me temaşe dikin. Spas ji bo we dest xweş ji Besma dibêje destê we sax bin Fehmî dibê silavê me ji mamoste Luqman re Fehmî Qamişlo silavê te Ser digihîne. serê me gelekî Fehmî ser çavê min gelekî bi xêr. Ebû Ramî êvar baş lek wel fennan el mehbûb Luqman Darî. Ser serê min gelekî. Ebû Ramî ji Raşîd Tembûrekê ji ji profayla wî xuyayî hunermend ya sazbendê ew jî. Ez wan ji vir didiya nas dikim. Li vir tev dê Merwa Merwa her wiha Luqman û Xelat Elî Xelo dubare silav ji bo te jî û bi rastî komenta dubare dikin ez bêvî min ku yanî derfetê bidin me ez nameyên kesên ji bilî we jî bixwînim Firyal Şêx dibêjin mewal baş mewal gotin ka bê çi di rêzê de heyî mamoste hazir bike diyarî we bikin bi kerem bikin. Em ê pir tişêrîn û gula min vê bêjim dê bidin. Sî. Ya Allah. Bir tişirîne gulamîn Betelema Bir tişirîne gulamîn Betelema Tixawamin Min dilê xwe spartî te Gulik nema û te neda min Min dilê xwe spartî te Gulik nema û te neda min. Ser vî halî naqedînim. Ez ê bimrim te nabînim. Ser vî halî naqedînim. Ez ê bimrim te nabînim. Ne silavek tu dişînim. Mektûbe giz bixwîne Ne silav e tu dişîne Ne mektûbe giz bixwîne. Deng li dinê bê mamosta destê we sax bin. Navberekî kurt em distînin kontrol ji bo karekî we heye em vedigerin. Careke din êvara bi xêr be guhdarên delal. Bernameya ji bajarê Evînê ji xwe hêdî hêdî jî em stranan ji hunermende Luqman dibihîzin. Ji xwe spasî ji bo ji kesê me şopand hetanî ana jî silavê me ji wer hene hîn dirê welatiyê li dervî welat em bivînin ku hetanî niha we demek xweş digel me qedandibe. Gotinekê dawî ji xwe em ê li cem mamoste bibîzin lê berî wêna jî ji xwe bi rastî Name hene ji bo ku kes dilê xwe negiribê we guhdar êvara te bi xêr be silav ji bo te jî Robert Elî Polat her wiha Smayla ta rê dikin na rê nadin min ku ez karibim wan bixwînim rê der her wiha bavê Ramî Xelat Barîn li vir Barîn Mihemed bêjim newir bavê xwe nav silav ji bo te jî Barîn. Êvar baş Şêrîn Omar her wiha Şiyar Xemgîn her bijî Oxwa Ezfîn Ebdurehîm Wêja û Mubda Mesûd Saz her wiha Rojgan Elî Xelo silav ji bo we tev da jî Luqman Simo Yên ku min navê wan Dara Mihemed jî Ciwan Ferhan silav ji bo te çîne dibêje walla ehla Luqman. Ciwan Ferhan ji xwe jenyarê amûreya ûdê yê ji xwe hem jî endamê Beyt el Ûd Silav ji bo Ferîd jî kekê Ferîd jî êvara te bi xêr be. Spasiya çi kesên ku li me guhdar kirin hûn dikarin li dubarekirina xelekê roja înê demjimêriyê ku ribek dema Qamişlo tê dubarekirin li ser pêla FM. Em gotinek dawî li cem mamoste dibihîzin. Ji xwe spasiya her du hevkarê xwe Evan û Arîno jî dikim ser kontrolê. Spasî ji bo Maestro Abdurehîm û her wiha destxweşê tebûrê jî Mesûd ji kekê Mesûd. Gotinek wê dawî mê stranekî ji we bihîzim mamoste. Taban spas gelekî ji kadrê wê FM re. Gelekî spas mamoste. Û çi kesê ku li me guhdarî kirin ê qisûrê hinkî efû bikin. Yani hinkî em em axirîn. Em rastî em axirîn. İnşallah di rojê dibên. İnşallah. Em ê İnşallah me karibin rojekê dijî şevêrkek dijî me bi hev dûr Serxwana me strankî zor bêjin. Menal. Menal. Ev daxwaziya min hat. Daxwaziya Îmadina. Gelekî spas. Ji min diyarî hemû guhdar û hezkiriyên bûyerê fêm digel hunermend Luqman Darî û vê strana han û bi xeleka xwe bi dawî dikin bi xatirê we bi kerem bikin. لا بأسف بلدي. Menal şirin menal Werem bibne heval Menal şirin menal Werem bibne heval Dest bidim poratem Heyrana bejna dem Ez dest bidim poratem Heyrana bejna tem Awirên çantem Ez kirme pîr û kal Awirên çantem Ez kirme. şa bibim Dil bi dûrî te bim Ger bi te şa bibim.